Bînerên ezîz bi xelekeke ne ji dosya çîrokan li Navenda Çand û Hunera Baxido em bi we re ne. Hîro jî mîvanê me zarokên xweşik, lewend û bedew û çeleng zarok mîvanê me ne. Em ê çitanokekî ji we pirs kin. Za tu memik yan em dibî mamik yan dibî çitanok. Her du jî hezûr e em bêjin va çitan e. Em ê çitanokekî ji we pirs kin. Işkefta reş e û tiji gulkî beş e. Maşallah hûn gî zanin. Keçikê tu jî nizanî? Çi ye? Diran û dev. O walla çepikekê jê lê diran û dev. Rast zanibû. Erê destê xwe ranekir lê rast zanibû. Em ê derbas bin çîroka xwe bin. Ez ji we re çîrokeke xweş bêjime. Çîrok him ji zarokê çûk rê û him ji mezinan rê. Him şîret e û him jî şîwr e û him sebr e û him silh e, him fîdelixî û him zorlixî ye. Ez ê ji we re çîrokekê bêjim. Çîrokek qîzkeke çeleng hebû. Çi hebû? Qîzkeke çeleng. Qîzik zirav bû, dirêj bû, çeleng bû, bedew bû, pire xweşik bû. Hate bajêr, xort li dorê kom bûn, hezar xort li dorê kom bû. Çavê giyan li qîzikê. Çavê giyan li kê ye? Çavê giyan li qîzikê temam. Qîzikê got hûn hezar însan in. Çavê we giyanî li min e? Got erê. Yanî got hûn na hûn hezar in ez yek im. Hûn min dixwazin? Giyan got erê. Ê got temam, got ez ê tiştekî ji we re bêjim. Hûn hezar in ez yek im. Heta sibe de kîtaba pîroz hûn kî bixwînin, xitim bikin, ez ê wî bixwazim. Çûn sibê vegeriyan ji hezarî pênce vegeriya. Got we xwendiye? Got erê. De got hûn pênce ne ez yek im. Hûn kî kanin heta sibê azber bikin, ez ê wî bixwazim. Gî çûn riya dînê si vegeriya. Çend vegeriyan? Si vegeriya. Got hûn si ne ez yek im. Ji vî sî hûn kî kanin ji milet re şer'a bikin. Yanî milet re şer'a bikin wê kîtaba pîroz. Çûn riya dînê vegeriyan pênc man. Got hûn pênc in ez yek im. Got hûn kî kanin heta sibe de li ser xwe tebiq bikin. Ew kîtaba pîroz li ser xwe tebiq bikin. Çûn bi riya dînê çend vegeriyan? Sisê vegeriyan. Ê got hûn sisê ne ez yek im. Hûn kî kanin va çitana pêk bînin. Ew çiştî hane ku we hifiz kirinî, xitim kirî, şer'e kirî kanin pêk bînin. Za ti sisê dimînin. Sisiyê çûn vegeriyan sisê man. Sisiyan got em kanin. Ji yekî re pirs kir got tu kanî çi bikî? Got wela ez kanim di nêv istêrka re bifirim. Got temam. Ji êdînê pirs kir got tu kanî çi bikî? Got ez kanim di nêv avê re birivim û nekevime avê. Ê xortekî bînî vî xweşik lê nihêrî keniya. Got mana xwe vî xortî hifiz kiriye. Ez bûme hevalê vî ku min re keniyayî tu di nêv tu kanî bifirî te pê wexta xwe derbas kiriye. Tu kanî nêv avê re herî te kanî wexta xwe derbas kirî lê vî xortî ser xwe her tiştek yanî tebeq kiriye. Bi xort re got temam eşe qesrê bovî min. Çûne kur? Çûne qesra bavikê. Got li vê derkê be ez herim kerosî bûka li xwe kim û werim. Qîzik çû venegeriyo. Çû venegire saetek ma, di du ma, sê man. Bavê qîzikê ji xort re got here qesrê, here xanî han binê ka qîzik nêtê dê. Kurik çû dî ku tê tine ne. Kurik ji qesrê derket, dî ku şûna nigê wê pêlek gihî kiriye şûnê nigan hê, got ez pê kevim, evinê ku de çi ye. Kurik pê ket, wê de çû dî ku tine ne. Kurik got ez vegerim qesrê, wê vegerê qesrê, ez kê ku de herim. Kurik ku li paş xwe li qesrê nihêrî, dî ku qesr hiliyayî, tune ne. Kurik got de ez e riya xwe bigirim li pê herim, ez e wê bibînme. Şûna nigê wê ew jî wan dabû tune ne. Kurik tenê ma. Kurik hate mala xwe xort, cilê xwe qetiyane, riyê xwe dirêj bûne. Hate mal, milet hate dorê, got ka te çi kir? Keçikê ka keçik ku da çû, hevalê te ku da çûn. Ku wela ji te hal me de wanî. Wextê ku min li paş xwe li qesrê nihêrî, min dî qesr hiliyayê ye. Ew çiştê hane ku qirêje hanê di qafî min de ku ez pê difikiriya mî, ew çûn jê derketin. Wexta ku min li rê nihêrî, min dî rê jî wan dabû. Ew çiştê hane ku min dişopandin, ew fikrê hane ku ez pê difikiriyam, ew jî xelas bû. Mana xwe ez bûme însanekî muxlis, ez bûme însanekî dorxe, ez bûme însanekî yanî merov hez, şaşiyan ez nakim, kêmayî ez nakim, yaxlîşiyê nakim, bi ê hane şaş re jî ez nameşim. Tê vê wetê ne? Çîrok xweş bû. Çîroka min çû diyaran, rehmel dê bavê guhdaran.